Belê temaşevanên birêz li ser belavkirina perçe vîdyoyên encamdana tawanên cengîn derheqê Sûriyan de welatiyên sivîl li ser destê çekdarên rejîma Esed û Şebîheyên bi ser ve vê babetê li gel her du mêvanên xwe birêz Ebdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê, birêz Ferhad Oso rêveberê Tora Şopandina Sûriyê ya Mafê Mirovan ji Silêmaniyê tevlî me dum xêrhatina mêvanê xwe dikim. Ji cem birêz Ebdullah Gedo dest pê dikim. Birêz Ebdullah hevdema te baş be. Destpêkê dixwazim şiroveya te bizanibim li ser eşkerekirina tawanên cengî ji aliyê rejîma Esed derheqê welatiyên sivîl li Sûriyê bizanibim. Ji xwe yanî ev ne yekem tawan e bi hezaran tawanên bi vî rengî eşkencedan ji aliyê rejîma Esed derheqê Sûriyan de hatiye encamdan. Destpêkê dixwazim şiroveya te bizanibim. Kerem bike. Silav silav bo we û bîser û bînerê Arkê. Serçava. Bi rastî yanî ev tawana mezin yanî ku li taxa Tedamên li Şamê ew jê re bêjin koncala taxa Tedamînê yanî ew jî yekê dikeve ser ew tawanê ku rejîmê derheqê miletê Sûrî dikiriye ne tenê ji 2011 de ji sala hefteyî de hetanî roja îro Yanî xelk şahid in li ser. Lê mixabin yanî civaka navdewletî hetanî roja îro xuyayî berjewendiyê wê di ser mafê mirovan re ne. Lê tevî wiha jî ev tawanik wiha yanî wijdan û demîrê dinyayê tevdî dihejîne. Hûn pê zanin yanî gelek tawan hene bi hezara xelk hatin kuştin lê carna jê Dîdara kuştinê bêtir bandorê di hundirê insên de dihêle. Yanî weteva dî bi deha xelk di hundirê behra de û di çema de Sûrî ê ku derbasî Ewropa û welatê di dibûn hatin kuştin, yanî hatin fetisandin. Lê meselen ew dîdara ki alan Kurdî bêtir bandorê xwe hişt. Li cem xelkê û heta giya derecakê ku pûte û heykel jî jê re dikirin seranserê cîhanê. Ev tawana ku li taxa Tadaminê jî bûye yanî bi rengekî wilo gelekî zindî ye, bi rengekî gelekî trajîdî ye, di ber henekar e, di ber yanî ev didi xuyakirin ku kanî ev perwerdeya evan leşkerê rejîmê bi çi rengî perwerde bûne, yanî çi qas dijminayetî xistine nav dilê wa de, çawa ji wan hatiye şîrovekirin, çawa ev çawa evana leşker bûn di pêşa Sûrî netewî de û seranserî Sûriya bi hevdû re hûn pê zanin yanî leşkerîkî ji bar û xelkê heta bi hev re dikir. Yanî ev tawanbarê bi vî rengî hatin çawa kar û xebat wanar dikin, çawa roj bi war derbas Baş birêz, ji xwe em ê her li ser ev tawana cengî ya ku li taxa Tadamin hatiye encamdan di sala 2013 an de piştî belavkirina vê perçe vîdyoyê ku tê de çawa sivîl têne kuştin û piştre ji bo korteke mezin têne avêtin û têne şewitandin bi şêweyekî hovane ev tawan hatiye encamdan. Yekser rejîma Esed wezîrê berevaniyê guhert da ku çavê raya giştî li ser van tawanên ku encam dide kêm bike. Gelo wê karibe bi guhertina wezîrê berevaniyê çavê raya giştî li ser komkujiyên xwe kêm bike û ev nîşana çi ye ev guhertin? Na, yanî helbet bê guman serokê rejîmê Beşar el Esed yanî gava ku wezîrekî diguhere helbet ji bo vê meseleyê yanî ji bo ku karibe yanî ji xelkê re bide xuyakirin yanî bi şêwakî eşkere be ya bi şêwakî veşartî be ino xebero yanî tê xistê ewî wezîrî de û ne dûr e ku ana çend ro dijî em bibihîzin nûçeyekê ku Emced Yûsif jî hat kuştin ew ew terorist û ew tawanbarê ku ew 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 kiryarê ha bi rengekî yanî mubaşer ew berpirsyar e di ber de yanî ne dûr e ku vê jî bike. Lê raya giştî bê guman vê ji bîra nake û yanî berdevkê Wezareta ji Derveyî Emerîkî ragihand ku yanî em vêna yanî şermezar dikin û ew xelkê Sûrî gikarîbûn avan tawana yeşkere bikin ew jî gernasiyek gelekî mezin e û em tu carî çavê xwe nagirin. Ji ber avan tawana û em rijd in û rejîma Esed bigiyê yanî bi rengekî dadmendî bên dadwerkirin û wiha jî yanî hemû rêxistinê mafê mirova û di serî de jî xelkên Sûrî yanî yasanas û mafenasê Sûrî bi rastî bi dû vê de jî ew kar û barê xwe dikin û ji xwe êgo ev mesele dan xuyakirin jî Ew du kesê Sûrî bûn yanî di merkezê Ebhasa de dan xuyakirin. Ev du sê salê wa danûstandin li ser dikirin heta ku ragihandin piştî ku giyan encamekê. Belê ji xwe ez ê li ser axaftina te vegerim li ser helwêsta Amerîka û Wezareta Derve ya Amerîka û şermezarkirina wê li ser encamdana tawanan ji aliyê rejîma Esed lê ez ê Baş, birêz Abdullah têm cem te eger te dengê mêvanên bihîstibe ew jî rêveberê tora şopandina Sûriya mafê mirovan e dibêje gelek belge li cem wan hebûn pêşkêşî netewên yekgirtî yan jî rêxistinên girêdayî bi mafê mirovan kirine li ser asta navdewletî ji bo eşkerekirina van tawanan lê heta niha nehatine eşkerekirin û te jî te behsa daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka kir te got ev tawan îdane û şermezar kir û gotî îdî em çavê xwe nema digirin di ber tawanên ku ji aliyê rejîma Esed ve têne encamdan. Yanî ev ev 10 sal 11 sal ser şoreşa Sûriyê derbas bûye. Em bêjin tawan berdewam ji aliyê rejîma Esed perçe vîdeo têne belavkirin belge hene. Yanî bi tenê gelo îdane ji aliyê Amerîka ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka bes e? Ji bo îstizadana rejîma Esed û çekdarên wê? Na, ji xwe ne bes e. Yanî sedema ku çima dereng dikeve hetanî ki tên xuyakirin yanî carna jê yanî ew kesê ki divê vê vîdeoyê bibîne, divê birevîne. Gelek cara hinek dixwazin salekê, du sala bi dest wan nakeve heya ku derkeve ji derve, heya ku digihên cihê biryarê meselen. Yanî ana wek vê perçe vîdeoyê ev berî sê salayê giyayî destê meselen ewê sentera Sûrî Medam Şehûd û nizanim ê dikîne hetanî gi dîrase ew jê kirine ev mesail nî fennî ne hetanî gi piştrast kirine hetanî gi belav kirine ev tiştê me wilo li ser vê naxwendiyê. Wekî din bê guman ji xwe têrê nake dewlet û ku du dewlet hebe ev di Neteweyên Yekbûyî de prensîpek heye mebdeek heye mebde tedexul însanî. Yanî îro mafê mirova hetanî radeyekê carna binpê dibe yanî di çarçewa dikare bêje nagê nagê wê asta ku ku Neteweyên Yekbûyî û hêzên navdewletî destêwerdanê bikin di wan dewletê ku mafê mirova yanî binpê dikin. Lê wek wek ev tawanê wiha gava ku mafnas hebin û karibin yanî radestî em bêjin dezgehê navdewletî bikin Neteweyên Yekbûyî bê guman yanî kêm zêde belkî hinkî dereng bimîne lê dawî wê rejîma Sûrî karibin bikişînin mehakimê navdewletî û yanî bi tawanê cengî jî yanî gelek tiştê de hene yanî îro yanî di ewê daxuyaniya Wezareta Derve de da xuyakirin yanî ku ino evê rejîmê kesek nizane bê çi qêse çendî Sûrî kuştine û zêdî nîvê miletê Sûrî jî der bi der kirine îro penaber in çi ji derveyî Sûrî çi di hundirê Sûrî de. Kesê ku girtîne, binçavkirîne û kesê ku veşirtîne bi darê zorê yanî hatine veşartin zêdî 130,000 kesî yê navbera mêr, jin û zarok. Bê guman gava ku yanî bê şopandin em dibêjin wê ev rejîm wek rejîma Sûdanî. Yanî tu dibîne eger heye piştî eşkerekirina piştî eşkerekirina van tawanan bi taybetî eger em behsa Amerîka bikin alî navdewletî bi giştî û Amerîka bi taybetî îda îdî em bêjin tevgerekê bike bi cidî li ser van tawanan bisekine çareseriyekê bibîne rejîm ji xwe yanî bibe pêngavek ji bo em bêjin tawan ku têne encamdan ne bi tenê li ser destê rejîma Esed çi rejîma Esed be ji xwe tawan ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê jî hatine encamdan li ser destê PYD û QSD'ê hatine encamdan eger heye ku rojin bê de pêşerojê de werine sizadan? Yanî em pêşbîn in ku wê. Wê bên sizadan lê belkî hinkî dereng bimînin, me destpêkê jî got yanî mixabin berjewendiyê dewletê mezin ê aktîf yanî gelek cara di ser mafê mirovan re yê lê yanî bêjin nebêjin îro di nav Neteweyên Yekbûyî de îro yanî ew lîcanê tehqîqê navdewletî ê mafê mirova ewana heme kar û barê xwe dikin û li Zêdî zêdî dewletekê ji van dewletê diktator hat yanî hatine sezadan û hatine kişandin mehkema em pêşbînin di serî de ev mafnasê me ê Sûrî li ser evê mijarê bixebitin em dibêjin yanî ji alîkî de prosesa siyasî navdewletî yanî 22 54 ji alîkî de jî Ev em bêjin ev melefê mafê mirova wê bi ser keve û wê karibe evê rejîmê tawanbar bike. Gava ev rejîm tawanbar bibe wek rejîmek yanî tawanê cengê yanî bi rastî bi derbikê re wek gotî jî ji wê ji wezin dibikeve. Birêz ji xwe eger em behsa dosyaya Sûriyê bi giştî bikin û bi taybetî ji rûyê siyasî ve yanî ji her kesekî re diyar e ev e çend sal in Dosyaya Sûriyê hatiye rawestandin, tu guhertin tê de çênebûye. Em bêjin yanî piştî ev tiştên ku niha rû didin, têne belavkirin, tawan rejîma Esed têne eşkerekirin, niha em bêjin êdî tevgerek çêbibe, herekak çêbibe, dosyaya Sûriyê careke din were ser masê û guhertinek tê de çêbibe? Guhertin çêbûyî ne got çênebûyî bi der bikêr bes belkî em wek Sûrî têra me nake yanî ev 11 sal derbas bûyî. Çi guhertin çêbûyî birêz? Ew guhertin çi ne ku tu behs dike? Tamam. Rejîma Be'sî Sûrî ji sala hefteyî de bi rengekî înqîlabî desthilatî îstîlam kiriye. Tu cara tu cara hêzên navdewletî Ne gotin ku ev hilbijartinê wanî ku çê dibin ne rewa ne, ji bilî vê cara dawî. Hilbijartina dawî ku çêbû a Beşar el Esed, Amerîka û em bêjin Fransa û Brîtanya û hêzên Ewropî bi giştî ev dewletê mezin yanî teva got ev hilbijartina rejîmê tiyatrok e û em danpêdanê pê nakin ji ber ku prosesek navdewletî heye li gor yanî 22 54 gerek yek di do sisê bibe ne rejîm here ji xwe re di nav re îcahîn hilbijartina çêk û heft salê di ji xwe re nû bike ev binpêkirinekê ji wê îrada navdewletî re û li gorî wê jî Gotin em îtîrafê pê nakin û em wîna nabînin reîsekî şer'î ji Sûriyê re. Yanî yanî rewşa navdewletî ne li wê derecê jî tarî ye, erê ne li gora dilê me ye û ne li gora edaletê ye, dadweriyê ye, lê guhertinek baş xuya di meselê de heye.